Belê temaşevan hêja her li ser vê babetê em ê biçin Elmanya li gel siyasetmedar Mehmûd Kalo. Mamoste Mehmûd dema te baş be. Dema we jî baş, spas ji we re. Mamoste Mehmûd em ê ji axaftinên Salih Mislim dest pê bikin. Dema ku Salih Mislim dibêje ku Tirkiye bi erêkirineke Rûsî, Emrîkî armanca wan dike, derbasî Bakurê Sûriyê bûye, ev yek çawa tê xwendin? Spas ji we re hûn bi rastî dixwazin berî ku ez gotina xwe bikim, ez jî va êrişên dewleta Tirkiyê li ser çekdarên PYD'ê yan li aliyê Efrînê ez jî şermezar dikim wekî siyasetmedarekî Kurd. Lê di gotina min de ez dibêjim bi rastî ev tiştên ku niha dibin îro lîstokê ku hane dibe lîstokek bi rengekî hanî pirî ecele dimeşe. Ez bi hêvî me ku bibe dersekê ji PYD û ji kesên li derdora PYD re. Ji ber ku PYD di dayîn û standina xwe de cidî krîza Sûriyê de dayîn û standineke emnî bi kesan re didan distan çi bi Tirkiye re û heta bi Tirkiyê re û çi bi Iraq û çi bi Îran re û çi bi Sûriyê re û çi derdorê we re û heta bi Amerîkiyan re bi rengekî hanî durist neda nestan. Li ji ber vê îro Kurd, kesên sîvîl û heta kesên hevbarên PYD û çekdarên wê îro bi rastî hûn dixwazin îro temenê wê dayînûstandina şaş didin. Ew dayînûstandina şaş a ku PYD dikir û kesên li derdorê PYD û hîştin alem kes pir derkevin ji derve yan jî Belê. Belê mamoste Mehmûd yanî pirs ew e yanî Amerîka û Rûsya çima bêhtir piştevaniya Tirkiyê dikin li deverê? Tiştekî ev gotina ez vê pir bersiva vê gotinê ez bidim ku min kiriye. Ji ber dayîn û standina PYD'ê bi kesan re ji dijî we nevdewletî re ne dayîn û standineke dirust bû. Belê. Dayîn û standina dirust tune bû. Ji ber vê tiştê hane ku di bin û bin re bi PYD re li hev dikirin tiştên di malên bin û bin re ji ber tiştekî li hevgirtine îtîfaqeke elenî û tiştekî ku em bibêjin li ser kaxetan tune bû. Ji ber wê hîro mesalihên Rûsî û Amerîkî tune ku bigin hev di. Em jî zanin û her kesekî zane û PYD jî zane çi çûna dewleta Tirkî li cem Amerîka û heta li cem Rûsan. Yanî em vê çîrokê em xweşik zanin. Ji ber vê ez bi qenaeta min de ez bêm tiştekî normal e ku hîro bigin vê warî kînga mesalihê wan bigin hevdi, lîstokên wan bigin hevdi wê PYD çekên alîkî ji ber tiştekî dirist tune ne dayînûstandina wan de. Belê mamoste Mehmûd yanî em bêjin ev bêhtirî du meha li ser operasyona Mertala Firatê derbas dibin. Tirkiyeyê destê xwe daniye li ser gelek navçeyan li Bakurê Sûriyê. Niha jî çavê wê li deverên Rojavayê Kurdistanê ye mîna Babê, Girê Spî. Gelo Tirkiye çi dixwaze yanî wê çi guhertin li deverê çêbibe? Bêguman kesên çakdar û kesên siyasetmedar ê ku di şenekî di şenê Sûrî de didan dizanin zanibûn van tiştan li pêş çavê Tirkiye ye. Tirkiye îro dixwaze wek dibêjin serekî xwe çêke di hundirî Girê Spî de û serekî xwe çêke di alî Cerablusê de li ber bisekine li ber projeyên kurdetî. Belê. Mesûliyeta mezin dike ji ber wê hiştî ew yan jî yekbûneke kurdî di hundirî Rojavayê Kurdistanê de heba, hîro Tirkî ji nikan bû va kara bikira. Tiştekî normal e û tiştekî bêlî ye, em zanin Tirkî wê vî karî bike. Em ji ber jî zanin ku bi çi rengî DAIŞ dihat de'mkirin ji aliyê Tirkiyê de û em dizanin bi çi rengî bû lê mixabin PYD va tişta va in xwendina wê bi rengekî baş nexwend îro jî wê tiştî temenê bidin PYD jî bide û ez jî bidim û kesê sivîl bidin wê her kesek bide ye. Baş e mamoste Mehmûd yanî ji bo parastina deverên Kurdî ku di vê dema dawî de Efrîn jî rastî topbaranê hatiye çi ji tevgera Kurdî bi giştî li Sûriyê tê xwestin? Ez a tê xwestin ez bêjim divê siyasetmedarên Kurd çi mecalisên wan e çi partiyên wan e divê li xwe vegerin û bêhtir ez bi rengekî zelal dibêjim divê PYD li xwe vegere. Divê PYD li xwe vegere. Gotinê ez zelal dibêjim bê rengekî dîplomatîk, bê rengekî dîplomasî qeşartî ez dibêjim divê PYD li xwe vegere. Xwendina xwe bi rengekî baş bike, vegere li Kurdiyê, li Kurdên xwe, vegerin li dost û nas û hevalên xwe. Belê. Wê çaxê em karin wê çaxê çareseriyekê ji ji rewşa Efrînê re jî bikin. Bi qenaeta min de ê min, tirsa min e ji wê tirsê, tiştê ku li min bûyî li Kobanî, tirsa min e ku bibe Efrînê jî. Ez ji wê tirsime ku heger PYD di vî mîjî xwe yê hanî bi tenêyî de here ê kesî qebûl nake, Wê ji dûr bê ya Rebî ji Efrînê, wê tiştê ku hatî serî me li Kobanê wê were serê Efrînê jî. Hîro vegera me Kurdan li hev bigerek e. Kurd em bi xwe bi xwe bi hev re bigerek e. Em kesî din wan bigerek e. Belê, siyasetmedar Mahmûd Kalo ji Almanya tu li gel me bû, gelekî spas ji bo şiroveyên te.